Belê temaşevanên birêz li ser daxuyaniya ENKSê derbarî revandina serkirdeyekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û endamekî Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê çekdarên PYDê ve vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Cedean Elî endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye şirove dikin. Birêz Cedean hevdema te baş be ji xwe doh Hisên Silêman endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Bilind Mele Îsmaîl endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hatine binçavkirin ji aliyê çekdarên PYDê ve. Pirsyar ji ber çi di vê dema hestiyar de di vê demê de ev serkirde hatin binçavkirin ji aliyê PYDê ve. Kerem bikin. Birêz Cedan eger tu dengê min dibihîze. Birêz Cedan eger tu dengê min dibihîze her du serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê çekdarên PYD ve hatin revandin. Yanî ji ber çi di vê dema niha de di vê dema hestiyar de PYD ev kiryar encam da. Sedem çi? Kerem bik. Alo. Ser çava birêz. Dengê te dibihîze. Belê kerem bik. Alo min dengê pirsa we nek. Ez ê dubare bikim li ser revandina li ser revandina endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Hisên Silêman û Bilind Mele Îsmaîl endamê Komîta Herêmî ya Partiyê ji aliyê PYDê ve ji xwe hatin binçavkirin, hatin revandin. Çima ji ber çi di vê dema hestiyar de PYDê ev kiryar encam da gelo? Ema dibêjim PYD rojekê ji roja ji va kiryara berxwe ye û naxwaze di çavê ne miletê Kurd re û ne di çavê kesê xêrxwazê miletê Kurd û doza Kurdî di çavê wa de xwe biçûk dike PYD. Dinya hejiya ye, dinya dikelê li ser rewşa Sûrî û krîza Sûrî bê çawa çareser bibe û xelk bi çi rengî difikirê û li xwe heyîriye wedeyê am di di bi çi rengî berê wê bi kû de diçê wedayê deverên herêmên Kurdî bi kû de çê wedayê Qesedê wedayê weke ew dibêjin Bakur û Rojhilatî Sûriye an Firat bi kû de diçê tên hîn kadirê partiya digirin, hîn hevalê me digirin. Zîndanê wa ti cara vale nebûne ji hevala. Lê ez dibêjim ev ji yesê ye, ji bêhêvîbûn e, carna bi zimanê gundîtî ji betalî ye. Ji bo çava bişkîne bi ser xwe de inova em hene û em hêz in. Piştî gefê tirka digotinebûn û qirekirina qirkirina Kurda û û herêmê Kurdî guhertina demografî tê de çêdibe, berçîbûn tê de çêdibe, aborî nemaya, eman nemaya, çandinî nemaya, baran jî hişkesalî jî wa ev çend sala jî û îsal jî xuya dike wê li ser bê. Hîn hatine bi tiştê wela yekî digirin û çavê xwe nixumênin, rûyê xwe nixumênin di cada de kadirê hizbî Girin dizanin ku kes bêdeng namêne, xelk bêdeng namênin lê nakokiya peyda dikin. Eyn wextê bi tozekê wilo sistayî, sehlayî çêdibe, hêvî çêdibin li cem xelkê, li cadê li derna eno belkî kurd dîsa lez. Baş e birêz, te behs kir te got ne ewlehî heye, maye, ne aborî, ne çandinî, birçîbûn belav bûye. Ji xwe rojane li Rojavayê Kurdistanê krîz bi ser krîzê de dirûst dibe. Te behsa xirabûna rewşê kir. Yanî tevî xirabûna rewşê PYD'ê di vê siyaseta xwe ya binçavkirina siyasetmedar, çalakvan, rewşenbîran de berdewam e. Yanî li şûna ku PYD'ê rewşê çareser bike, rewşê baş bike, van krîzan çareser bike, berê xwe dide vê siyaseta binçavkirinê, serkirdeyan direvîne û binçav dike. Ji ber çi? Ez dibêjim me dîsa ez dubare dikim yanî. Armanca wî sereke dixwazim ji te bizanim bim yanî ji vê yekê çi? Armanca bê menzûma ji roja bûyî desthilat radestî wê bûyî desthilata herêmên Kurdî ji rejîma Beşar el Esed û muxaberatê wî ne sulta xwe, hêza xwe, xurtbûna xwe bidê xuyakirin bes di rûyê Kurd de. Li ber çavê Kurda werê xuyakirin û bi taybet jî tevgera siyasî Ino ez tenê êgo tişt di destê min ve tên, ez tenê desthilat im li vê derê, cara ez bixwazim kî binçav bikim, zaroka. Hîne heta îro zaroka direvênin. Ji ber devê xwendin xira kirin û tiştek nehiştin. Name namê wana ê sereke ji tevgera siyasî ya Kurdî re ne, ino kesek ji wan çê nabê lebatekê bikê, çalakiyê siyasî bikin, xortê siyasî, kadir ê çalakvan ê rewşenbîr ê nivîskar berçav bibin li pêşiya miletê xwe, li herêmê xwe cihê rêz û îhtîramê bin. Yanî vaye em kesek cihê rêz û îhtîramê nîne, em tehdîd dikin, em destnîşan dikin kî gereke bi qedir bê di nav milet de û kî gereke bê yanî binçavkirî bê di nav milet de. Bi rastî namene gelekî erzan in, gelekî bêqîmet in. Ti cara jî PYD'ê bi ve ji vê di bi va kiryara tiştek bi dest xwe ve neaniye ji xeyrî xirabiyê û ji xeyrî bêhêvîbûnê û ji xeyrî xelk çavê wa çilo baz din ji herêmê xwe ji 90% ji meşakil û û kêşeyê ku têne pêşiya Kurda li herêmê Kurdî ji dûv kiryar û siyaset û siyaseta çewt a PYD'ê ya di va herêma de rejîma Beşar gefa lê dixwê an jî tiştekî nadiyê de tiştekî pê îtîraf nakê rejîm di nîzama Erdogan hero bi gefa dixwê û nizanin xortekî wa an jî serkirdekî wa eman nîne ku ji malekê herê malekê, ji cadekê neqlî cade, ji bajarê neqlî bajarekî bibê dirûn û ewna ser serê wana re ne hevalê wa melûmata dine wa wana bigirin. Ev jî tên di vê di vê qûnaxê de, di vê ewa hestiyar de a ku xelkê me pêwîstiya wî bi hemû tiştî heye. Bi merhebeke xweş heye, bi zimanekî xweş, bi gotineke şêrîn heye, ev tên va tişta di herêmê me de dikin, di nav tevgera siyasî de. Kesek. Fişarê fişarê li miletê Kurd dike li Rojavayê Kurdistanê ku dev ji zêdên xwe berdin, malên xwe bi cih bihêlin û koçber bibin. Bêgoman, bêgoman ev biryarê wa û kiryarê wa xizmeta vê dikin, ino xelk dibê bazdin, çavê wa li bazdanê bê, Heçî mayîne jî û zehmetiyê dirakişênin û zehmetiyê dibêjin yanî xwe ragirin, berçîbûn û bê kehrebe û bê mazot û bê benzîn û bê hemû tişt tevlî wilo tên fişarê li wa dikin ji bo baz din. Wextê serkird baz din, ew çendekê mane jî baz din, wextê serokê aîlê baz din, û serok eşîr baz din û muxtarê gunda baz din, ji xwe feqîrê dîtirkê gorê bi ezmana heta serê 50% aman jî nebê tu dibînê xelk xwe li behra dixin, xwe li xwe sînora dixin, têne kuştin, têne girtin, têne destê tîrola de, destê hemû kesî de bes el muhim ji vê ji vê rewşê xwe ne alîkî baz din. Eyn PYD vê dixwaze biqewime. Van çend salên derbasbûyî de ji dema ku Navçe radestî PYD'ê hatiye kirin. Ji xwe berdewam berê xwe dide ENKS û partiyên bi ser de. Yanî hem Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û partiyên bi ser ve çima tirsiyê li ser wan dirûst dikin heta ku bi berdewamî serkirdeyan û endaman em bêjin binçav dikin, direvînin. Tevgera siyasî bi tevayî Encumena Kurdî û di serê wa de PDKS'ê Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya fişareke mezin li ser wana siyasî dike ji ber projeke siyasî ya netewî ya. Ê wa proja wan îdeolojiya partiya wa ye menzûma pkk ya. Di bin du dirûşma de bes Umma Demokratî û Biratiya Gelan de kar dike. Hîç nêzîkî mafê Kurd li Kurdistana Sûriya nabe. Di dewleta Sûriya de nêzîkî doza Kurdî nabe xwe jê berî dike. Ev partiyên ha, ev tevgera siyasî, PDKS'ê di serê wa de dîsa ez dibêjim û Encumena Kurdî bi hev re, ev in xwediyê projeke netewî û xwediyê miletê xwe ne. Têne xuyakirin li ber çavê xelkê, proja wan e û meşrû'ê wa tê xuyakirin û tiştekî kurdîdî tê de nîne. Ji ber vê yekê fişarê li ser vê tevgera siyasî dikin, ji dev kar berdin, bazdin, li vê derê nemênin, ji bo ji wa pê ve nemêne di meydanê de, li ber çavê xelkê ew tenê werine xuyakirin, neçar bin bidine dûv wana û bibine hevalê wana. Ji dûv tevgera siyasî xelk hinekî Baş, em ê bên ser piçekî xwe diragirê û naçê bi ser wa de. Baş, birêz Cedan, em ê bên ser belgenameya ku Mezlûm Ebdê li ser îmze kiribû. Ji xwe beriya niha wek min got belgenameyek şeşxalî bû. Mezlûm Ebdê li ser îmze kiribû. Yek ji wan xalan ji xwe danîna sînorekî bû ji vê siyaseta PYD'ê re. Lê li gor ku xuyayî tu wateyek ji vê îmzekirinê re tune ye. Ji ber çi? Ji ber çi ev xal niha cîbicîkirin? Ev menzûma PKK'ê ji roja çêbûye hetanî niha. Kesek di nav wa de derneketiye berpirs bê, îltîzamê bi gotinê xwe, bi emzê xwe bike û bi rêkeftina bike di nav teref nedî de. Yanî hîç kesek nebûye şahid ji roja çêbûne heta niha îltîzamekê bike, pabend bin bi bi tewqî'ê xwe, pabend bin bi gotinê xwe, pabend bin bi Rêkeftina di nav xwe û teref nedî de. Mezlûm Ebdê jî weke heme serkird û û rayedarê menzûma pkk ne ê ku nikare îltîzamê bike. Nikare ji ber ku ne ji ber vê hatiye, ne ji ber kurdîtiyê hatine, ne ji ber ku aramiyê li cem kurda peyda bikin, ne ji ber doza kurdî hatine û ev qas qurbaniyê ku dane ji miletê kurd in ji bo proja xwe ya îdeolojî a partîzanî a menzûma pkk ji ber vê nadidin. Ji ber wilo îltîzamê nikarin bi partiyê kurdî û illa Amerîkan elesas raîya an serpereştiya danûstandina dike. Herêma Kurdistanê daime jê re. Heçî hezkiriyê Kurda daim bûn û yekrêziya nav mala Baş, Kurdî helwesta çêbibe. Amerîka tu çawa dibînin ji xwe Çira bi xwe ji ber amadebûn dine alîkî û ji bo çi Helwesta xira Amerîka dikin? tu çawa dibînin li ser berdewamiya PYD ji vê siyasetê re? Amerîka rojekê ji roja li aliyê PYD ji ber Di tişt hene. Ne PYD ji wa xwestiye tiştek siyasî ji bo Kurda û belgenek siyasî ji wa re pêşkêş kiribin û ne Amerîka xwe îltîzam kiriye bi aliyê siyasî de bi wa re ji xeyrî dijî tîrola daiş tenê. Çê nabê fîşekê jî bavêjine bi aliyê nîzamê de û xeyrî nîzamê de. Bi aliyê daiş de weke şerîkeke emnî, security, wa bi kar têne û li ber destê wa dişixulin. Amerîkan eyn wilo ji wa re lazim in. Meşrû'ê wa di Sûriya de hetanî niha ne ji Meclis-il Emn re gotiye, ne ji Umem Mutehîda re gotiye, ne ji kesî re gotiye eno ez Sûriya de çi dixwazim. Di Sûriya de ji xeyrî du tiştê ragihandiye gotiye. Dijî tîrol û emana mentiqê çêbibe û zeîfkirina hebûna Îraniya di Sûriya de. Va tişta dixwaze, eynî PKK va tişta jê re dike. Nameya te gihişte zor spas ji bo mêvanê me birêz Ced'an Elî endamê Desteya Rewişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûn û axaftinên te.